هەرێما بێتر گۆ جێ ناوەندا پێشوازی و دەستەکداین و هەروەها کامپێن هەنێ کانتۆنا جەزیرەیی شش کامپ خۆ لێ دەگرن دناوان کامپا دشخوا کامپێن ماڵباتên çeteyên Daişê hene هەروەها خەلکên هەندرê Sûrî jixwe sê kampê de jî ew kampên koçberên Girêspî û Serêkaniyê ne li kantona Dêra Zorê jî kampa fermî wek Ebûxeşeb heye herwiha kampên nefermî jî ew jî bi dehan kamp li herêmên em bêjin dibin sîwana Rêveberiya Xweser li kantona Reqa jixwe kampa sereke kampa Girêspî tên askirin kampa Telesemin ew xelkê Girêspî ne ew jî di kantona Reqa de ye. Di nav wan de jixwe derdora bajarê Reqa bi dehan kampên nefermî hene. Yani derdora bajar herwiha di navbera Reqa û Tabqa de jî pêncî û sê kampên nefermî hene vanan. Li kantona Tabqa jixwe kampek fermî heye kampa Mahmûdê herwiha kampa Tuhîna ew jî nêzîkî bendava seda Tabqa ye û ji bilî van jixwe bi dehan kampên belawela li derdora Tabqa wan hene. Yani me ro karibêjim 100,000 pêşwaziya penabera kirin.